Belê dema te baş Sîma, em niha li ser kolana Gazî ya navçeya Sûrê je bi qasî sê meh in li vê derê şer û pevçûn di navbera polîs û tîmên taybet û leşker YDG'ê de diqewimî. Îro Walîtiya Amedê korîdoreke ewlehiyê vekir ji bo ku ew 200 sivîlên di jêrzemînên navçeya Sûrê de asê mane ji vê derê derkevin. Ev korîdor aliyê Minareya Çarling ew cihê ku hûn dibînin Minareya Çarling ya dîrokî di wir de korîdor hate vekirin. Ji saet sisê û nîvên bakur de ew korîdor hate vekirin lê heta niha jî tu kesekî ji vê korîdorê derneketiye heta niha tu sivîl derneketiye. Niha niha ev dengê ku hûn dibihîzin ev dengê ev dengê hûn dihîzin dengê dengê asayîşê ye. Bang bang dikin bang bang li jêrzemînan dikin dibêjin hûn dikarin bi saxî û silametî derkevin. Li vê derê ewlehiya we hatiye girtin û hawarçoyekî ambulansekî li vê derê hatiye bicihkirin. Kesên birîndar eger di nava we de hebin hûn dikarin bi awayekî xwe bigihînin vê derê û bi hawarçoya we rakin nexweşxaneyê û derman bikin. Li aliyê dî jî li aliyê dî jî em dimînin leşker li vê derê ne. Ew leşkerên ku ji bo korîdorê hatine vê derê. Niha seyareyên leşkerî yên polîsa jî li vê kolanê tije bûne û li bendê ne ku derkevin. Ev cara çaremîn e Sîma. Cara çaremîn e ku korîdora ewlehiyê tê vekirin. Lê Belê, bibore maşallah. Yanî xatircemî heye ku li wan jêrzemînan de bi rastî kes hebin. Yanî tu dengek, tu hawarek, tiştek ji wan jêrzemînana tênê ku kes hebin li wir derbikevin? Berî çend rojan dîmenekî ji nav wan jêrzemînan hate belavkirin. Ew dîmen ji aliyê HDP'ê ve hate belavkirin. Di wan dîme de xuya dikir ku Çend zarok hene ku ew zarok jî birîndar bûn. Dayikê wan, bavê wan li wê derê. Bebekeke çarmehî li wê derê ku navê Elîf Su lê kirine. Niha ew hemû di wan jêrzemînan de ne. Polîs bang dike dibêje derkevin ji wê derê. Hûn dikarin bi saxî û silametî derkevin. Lê cara çaremîn e jî heta niha Tu kesekî heta vê saetê vê keliyê jî ji wan jêrzemînan derneketine. Kesên sivîl yên wê derê dibêjin em hemû dixwazin bi hev re derkevin ne ku yek bi yek ji wê derê derkevin. Divê tu kes neyê kuştin. Trajediyeke weke Cizîra Botan li vê derê jî pêk neyê. Sedema derneketina wan jî hinekî ev hinceta Cizîra Botan e ku di jêrzemînan de bi qasî 200 kes hatibûn kuştin û li wê derê hatibûne şewitandin. Endamên çapemeniyê li vê derê ne. Endamên çapemeniyê gelek endamên çapemeniyê hene li vê derê. Çapemeniya Kurd, çapemeniya Tirk, çapemeniya biyanî hemû ji bo vê korîdorê hatine vê derê ji bo ku ew kesên jêrzemînan derkevin ji wê derê wan bikişînin karê xwe bikin li vê derê. Heta niha jî tu kesekî derneketiye çi zarok çi jin çi kesên sivîl heta niha tu kesekî ji van zêrzemînan de nehatiye. Niha ev seyare dikeve kuçeya Minareya Çarling ku Tahîr Elçî Serokê Baroya Amedê li vê derê hatibû kuştin. Kete wê kuçeyê û dixwazin ji vê korîdorê derkevin lê heta niha jî tu kesekî derneketiye. Niha ambulans diçin wê derê her wiha leşker li wesayîtên leşkeran diçin wê derê bes heta niha tu dengekî ji wê derê Nayê vê jî bêjim Sîma ev saetek e ku agirbestekî fiîlî hatiye ragihandin, tu çekekî, tu teqemeniyekî heta niha nehatiye bihîstin, tu dengekî nehatiye bihîstin, ne ji aliyê YDG û ne jî ji aliyê polîsan ve ev saetek e ku tu fişekekî nayê teqandin ji bo ku ji vê korîdorê sivîl derkevin heta niha. Derneketine. Cara çaremîn e ku korîdor vedibe lê tu kesekî heta vê kêliyê ji wan jêrzemînan derneketine û nehatine ba polîs û leşkeran. Baş e. Maşala eger tiştekî nû rû da hetmen me agadar bike em ê dîsa hewl bidin te werbigirin. Gelek spas bo zanyariyên te jî. Maşala Dekak berpirsê ofîsa Rûdawê ku li cihê korîdorê bi me re bûn li Amedê. Spas.